الثوابت الذاتية التقليدية ويعيد ترتيبها. Kombûneke Kurdan e li bajarê Îsin yê Elmanya. Ev çalakî ji bo îmzekirina pirtûka nivîskar û romannivîs Hoşeng Osê ye. Çalakiya îmzekirina pirtûka Mebnî li Mechûl ku bi zimanê erebî hatiye nivîsandin ji aliyê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ve hatiye lidarxistin. Ev roman wekî ku hûn dizanin yek ji romanê yê ku nivîskarên Kurd ê ku bi zimanê erebî romana nivîsînin. Mirov karê bêje dîroka vê romanê ji salê heştêyî de gava ku nivîskarê Kurdî mezin û helbestvanê Kurdî mezin Selîm Berekat romana xwe yî Foqa Zelam nivîsand. Ez karim bêjim yanî romana Kurdî ya bi zimanê erebî tê nivîsandin ez wilo li gorî nerîna me ji wê demê dest pê kirî tev ku hewldan wê hebin yanî berî wê ku hin roman hatibin nivîsandin. Lê ev roman wek dibê nasnama xwe dide xuyanê kirin. Di çalakiyê de hejmareke nivîskar, rewşenbîr û kesayetiyên Rojavayê Kurdistanê li Elmanya amade bûn. Nivîskar û romannivîs Hoşeng Osê ji Welat TV re dibêje, Ew çalakî ji bo nasandina nivîskaran giring in. Daxwaz dike Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya nivîskarên li diyaspora jî bike. Gelek nivîskarên Kurd li diyaspora dijîn, nivîskarên jin, nivîskarên mêr, pêwîstiya wan bi naskirinê heye. Ev çalakiyên han rolên wan gelekî girîng e di warê naskirina nivîskara, naskirina berhemê wan. Bi rastî ez kêfxweş im yanî ev êvara hanê ev êvara wêjeyî. Ez hêvî dikim hemû nivîskarên Kurd bêpar nemînin yanî li diyaspora û saziyên Kurda, rêxistinên Kurda heta Wezareta Rewşenbîrî a Kurdistana Iraqê êdî berê xwe bide rewşa nivîskarên Kurd li diyasporayê, hêzê bide wan, moralê bide wan û piştgirî bide wan. Çawa ku ku wezaretên rewşenbîriyên ê dinyayê ê hemû welata piştgiriya nivîskarê xwe dike. Çîrok bi vî rengî berdewam kir û lê bixwînin. Gelek pirtûk û romanên Hoşeng Osê li Weşanxaneya Darîzzeman hatiye belavkirin. Berpirsekî wê weşanxaneyê dibêje, Hoşeng ne tenê ji bo Kurdan dinivîsîne, lê ji bo her kesî. Wextê romanê wîna dixwîne, te li dinyayê hemî digerîne, te gelek pirsê yanî kwîr û fireh di romanê wî de serê xwe radikin. Alema cîhana Hoşeng çiqas Kurd jê xwe tê digirin, wisa jî Ereb, Efxan, Efrîqya yanî Hoşeng tê de dostê hemî kesê ku zulm lê bûye, ku kesê hejar e. Romannivîs, rojnamevan û nivîskar Hoşeng Osê ji bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Li welatê Belcîka dimîne. Heta niha 17 pirtûk û roman bi zimanên erebî û kurdî nivîsandine, çap û belav kirine. Hin pirtûkên wî ji bo zimanên ferensî, îngilîzî û holendî hatine wergerandin. Zêdetirî 12 salan e gotaran di medyaya erebî de dinivîsîne.